کنفرانسا پێکهاتەیەن هەرێما باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریایê ku beriya demekê amadekarî jê re dihatkirin, dê roja înê li bajarê Hesekê were li darxistin. Derbarî vê mijarê de, berdevka Komîteya Amadekar a Konferansa Pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê, Xud El Îsa, ji Rojava TV re behsa hûrgiliyên konferansê kir. Xud El Îsa diyar kir ku di konferansê de dê careke din hevgirtina pêkhateyên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyayê were tekezkirin. على الأحداث المتسارعة في سوريا عامة وخاصة بعد سقوط نظام لسر فانگشتانên ku di demên dawiyê de li Sûriyê rû didin, bi taybetî piştî rûxandina rejima Baas û ji bo tekeskirina li ser yekîtiya axa Sûriyê û hevgirtina tevahî pêkhateyên ku ji demên kevin de bi hev re jiyan dikin, Konferansa Pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê were li darxistin. Ev konferans wê bibe bersiv ji êrîşan û şerên taybet û gotarên kînê yê ku di nava civaka Sûriyê de belav dibe. Her wiha wê bibe piştgirek ji bo hevgirtina tevahî pêkhateyên Sûriyê yên ku bi sedan salan e bi hev re dijîn. مجتمعين كمكونات مع بعضها لبعض عاشت منذ مئات السنين. Xud El Îsa di nava axaftinên xwe de anî ziman ku ev konferans dê li ser pêşniyar û daxwaza pêkhateyên herêmê were saz kirin. طلب من الاجتماعات من هذه المكونات في شمال وشرق سوريا أن يكون Konferansa ku wê bê li darxistin li ser daxwaza pêkhateyên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Ev konferans wê bibe nameyeke ji herêm û cîhanê re û wê tê de bê diyar kirin ku pêkhatiyên di herêmê de yekdestin û hevgirtî ne. Em li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi saya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di nava ewlehiyê de jiyan dikin. Qesedê hêza me ye ya ku me ji zilm û zordestiya terora Daişê rizgar kir. Berê me niha li diyalog û nîqaşê ye, armanc û daxwazên me jî her tim yekîtî û hevgirtina ax û pêkhateyên Sûriyê ye. النقاشات والحوارات التي تدعو إلى وحدة سوريا. Ji bo li darxistina konferansê amadekarî ber bi dawî ve diçin û dê careke din hemû pêkhateyên herêmê bi hev re piştrast bikin ku ew dikarin bi yekîtiyê hemû planan têk bibin.